اگر جنێک خۆ بناسێ ئەو ژن توانە ببە خودی بریارێکی خەوانی بریارێکی ئێمە بەسێ بردۆزی ئازادیە ژن دکن بردۆزی ئازادیە ژن دەژی پێنج خاڵی خۆی ئەساسی هەنە ئەم توانم باسی وان بکردن یعنی ئەگەر ئەوان هەبن تو توانی ببێ خەوانی بریارژی ئەوان چنە یەک فکراندنێکی ئازاد yani fikrandineke azad eger layda dürüst bebe tutani bibi ixo xobuyun xo dürüst biki tutani bibi xudi biryar girtin disa yani eger fikrandineke de hebe tutani bibi pratik yani ameliyek de hebe ev layan da jî mesela fikrandin yani teori o pratik pek ava dedin meşandın evan her duyan eger hebin tutani rexsin dürüst biki, rexrav dürüst biki yani iradeyeki kolektif, iradeyeki pekava dürüst biki eva jî xalîsiye mine çarem vana her siyan yani fikrandineka azad em bilên pratikeke bi fikrandina azad ve girêdayî tekoşînek were meşandin xalî çarem jî eva ye ki tu tekoşîn bikî yani evan hemûyan ji bo tekoşînkirdinê xalîn esasî ne evan her çar dema layê de bibin jî tu bê xwedî ciwankarî ruhî fikrî û fîzîkî her siyan de jî tu avakirdinekî yani xwe ava dikî xwe tinasî xwe tizanî tu ji ber ku layê fikir da layê ruhî da layê fîzîkî de her layan da xwe perwerde dikî her layan da tu mesela peywendî xwe ava dikî tu rêxistinbûyîna xwe ava dikî rêxrawî xwe ava dikî kolektif yani iradeyekî kolektif iradeyekî azad dürüst dikî ev iradeye azad jî bi xwe re em bilên encam da ciwankariyekî estetik bûyînekî xweşik bûyînekî dürüst dike evan hemûyan jî em dikarin bêjin birdoziya azadiya jin ve girêdayî yani eger jinek xewanî birdoziyekî bibe birdoziyeke azadî bibe ew jin ditwane bibe xewanî biryargirtin jê bibe xewanî em bilên avakirdinê xulukardinê hinek şitan jî û jiyanê jî yani jinekî xwe tinasî jinekî xwe tizanî ew jin ditwane her şit bike ji ber ku jin enerjiyê jin rastî jî enerjiyeke zor herikbar e enerjiyeke zor xulukkar e awakar e ev jin ev dem tutane her şit bike tu dema karekî bikî pêwîst e disiplînê te hebe yani tu mesela mabestek te heye armancek te heye ev armancî xwe tu baş binasî ev armancî xwe tu bizanî tu bilê mesela min emro işek min heye min ev iş bikim gorî wê işê jî tu hemû şitan hazir dikî gorî wê işên jî tu xwe amade dikî tu insanî mesela em bêjin ê hatî jî yan jî işte ê bêra alaqadar dibî ê perwerde didî ê rêva dibe hemû işte yani kam jiyan layê jiyan de jî bibe yani pêwîst e wê layan da tu mabestê xwe baş bizanî bî û gor mabestê xwe jî disiplîn min bawerim tê digihîn disiplînê tu hebe sistema desthilatdarî heye hinek şitan ji bo te diyar kirdiye işte jin karî xwe diyar e minalan dürüst bike minalan gewre bike xarûn dürüst bike işte piyav û jin peywendî xwe baş bibe ev jin eger malê xwe hebe hewjînê xwe hebe minalê xwe hebe ev jin jinê herî baş e yani sistema desthilatdarî da ji bo jin penaseyê jin vî şeklî ye yani penaseyê jin ew tiştên ji bo jin hatî gotî ji bo layê desthilatdarî de hatî gotî jin dibêje min ewan eger dürüst bikim tewaw min tewam ama ne ewa ye yani hani ew dem jin mesela layê afrênîrî de layê ruhî de layê fikrî de netwane bibe xwe tenyayê jin yani hinek şitê heye erkê heyî pek dîne ev erkê heyî de jî jin hundar dibe te perçiqandin namîne nasnameyê jin namîne hestê jin namîne jin wekî xewanê xwe em bilên netwane xwe ek bike rêve bibe netwane mesela derdorê xwe jî rêve bibe keşeyên komalgehê de dürüst dibin jî piranî xwe ji nezanabûna jin ber ku layê fikrandin da ême xwe perwerde nakin yani perwerdeyê xwe em bêjin layê kitap xwandin da layê film sêrkirdin da em bêjin müzik godarkirdin da hunerin mijûl bûyîn da ev tiştan hemûyan sengê aîdî piyav e
ام پرتشتان یعنی عالی فکری ام دبین عید پیاوش و کو پیاو سالاری اوا گوتیه سیستم دستلاتدار اوا گوتی اوان عید پیاون جن نتوانه اوان بکه جن تنی توانه هینکشتانی پراتیک بکه yani pratik teori pek ava netwane bike. İşte jin min bijero bijim eva boy min bine eva bine xalas. Tava yani dervayı ve netwane şteki bike. Eva jî çitine yani jin jî beremberi xwe bê bawer dibe. Yani evlayan da jî yani xwe bawer bûyîn. Xwedê irade bûyîn, xwedê fikir bûyîn, xwedê teqoşînekê, xwedê rêxistinekê, xwedê birdoziyekê bûyîn zor zor mühim e. Ev jinanên gêştine wê astê, gêştine wê iradeyê jî tutane zor şitan rêve bibe. Yani hem rêxravê jinan, hem perwerdeyê malbat, yani perwerdeyê xezan, hem em bilên perwerdeyê sistem, perwerdeyê mekteban da, kütüpxaneyê de heye, ewan hemûyan pêk ava ême bigirin dest. Esta dema منالك درست به اگر منال geç bibe ev منال teniye baby dedin destüye bebek yani tebejin ev yani işi xwa evaya piav demek bu evajı çek dedin destüye eğer kurek bibe çek destaya eğer ek bibe yani regesperestiye komalgeyi de heyi tebejin jin منال alakadar bibe piav İşte çekanra alakadar bibe, seyyarera alakadar bibe. Yani listoki te hemuyan mesela te diyar kirdin. Yani tu minaltiye da edip zihniyete ki te perverde kirdin. Ev zihniyet hem xezani da minal te perverde kirin. Hem embejin kütüphaneyen da mekteban da te diyar kirdin. Hem jî eğer zavcandın biki bi zavcî خزانه دا دیار کردن دیسات ناف کمالگه گشتی دا فکر هایی که جن تنیای ایشو کاری خو ای اساسی اوایی که خزانه کی درست بکه مالبات کی درست بکه منالان گوره بکه پیاوی خو خدمتکاری جبو پیاوی خو بکه اگر چی ایشی کار جی لیداره اگر ریو بردن هبر ریو بردن بکه ریو بردن را علاقه دار ببا اما دیسا پیاو پرسیار بکه جبر کو جن تنیای خو بسری خو نتوانه بریار بگره وکی alternatif şey ema disa çibik yani ema çibik mesela rexravi jinan peviste çibik yani haşte adareci nezikti ve ve vesile haşte adareci bu hamu jinan pirostkin evdem yani proje jinan çiye yani jin beremberi evqas koleti, jin beremberi evqas desalatari, beremberi evqas daxt, evqas kuştun, evqas keşeyen heyi, jin peviste çibik. Rexravi jinan pevisten çibik. Yani zanisti jinan peviste çibik, jinoloji çibik, ragahandinin jinan çibik. Evlayan da jî rastî jî mesela yek zamanî jin zor mühime. Yani ragahandın da mühime, zanist da hemuştan da mühime. Eğer biz zamanı piyav salari ema kısa bikin, biz zamanı piyav salari ema bahsi keşeyan bikin, biz zamanı piyav salari yani sanki avan ev tiştan ne aydimeye yani ev keşeyana biz zamanı piyav em ne tuanın çareser bikin. Yani bu zamanı da dürüst bir zamanı ki vusad alternatif tu ava bikiji ev tişten regesperesti heye yani cinsiyetçi regesperesti heye hamuyan tu farkı da bibi yek avaya yani tu farkı regesperestiyet nav komalgehi da heye hebi eğer tu net farkı da bi tu netwani mesela gaf baviş yekem avaya duyam yani rexravi jinan yani farkı ve da bibin ki piyav salari ştek nadejine. Piyav salari rêvebirdinê rêxravan nake. Piyav salari her şitiş bu piyav. Her şitiş bu sistemê xwe, bu berjwendî xwe, bu sermayedarî avatike. Beremberî ve tu jî mesela bizanî tu jî bêjî ki na min esas da rêbazê min ewa ye ki min keşeyên jinan çareser bikim. Min ev biryardayînê jin min bitwanibim hin gewretir bikim. من بتوانم مثلا لاین جنان پرورده بکم جنان پرورده کی راستی جی به فکری که آزاد yani به حس کردن که آزاد yani به چون yani به حس که آزاد بیترس yani بی قایگ بیترس بتوانم به اوجن بحث خواب که
Yani ev jin bitane bu ey bike. Yani ev layan da mesela perverde zor mühime. Perverde kolektif, perverde rexravan, perverde eğer bu tane bin zaten rexravan yani işte yani hani rexravi jinan zor mühime. Yani min nabijim ama ev tekoşin de ali khoye. Ali ditir de jî yani evaye ki tu zihniyet hamu gorankari, hamu zihniyete gorankari durust bike. Ewa jî yani ez de tecrübeyê tekoşîna jinên Kurd heye. Yani ev tecrübeyê tekoşîna jinên Kurd da mesela derketê holê jin qutbûyîn durist kirdin. Jin zor şitan dizane fedî tike qise bike. Ditirse qise bike. Ama piyav nawse, piyav bizane nezane her qise dike. Yani wekî numune min dilê. Ewan nayan da işte pevîst e ême yani berê her tiştekî jin perverde bikin. Yani hem rêxravê jinan ev tecrübeyê jinên Kurd ê derketî holê taybet teoriya qutbûyîn ve ev encamên ez te giştî cîhanê de tê nasîn tê qebûl kirdin wana hemûya binase, hemûyan bizane. Bizane ki yani hani insan ji bo bibe xewanê îrade merhele hene. Ked heye, tekoşîn heye. Yani ev merheleyana hemûyan اما بتوانن بن درست بکن و آوا بکن اواجی وقت میگویی یعنی هنی پرورده زور مهمه پرورده که بروحی کی فکری کی و امبلین یعنی هنی وسا بهترس آزاد yani zor ek ev perverdeyen dürüst kadın zor mühime.